Çar sal li ser şoreşa Sûrî derbas dibin. Çar sal ji xûnê li ser zarokên Sûrî derbas dibin. Esed hîn li ser kursiya desthilatiya Sûrî de ye. Lê di heman demê de gelê Sûriyê sûnd xweriye ku dest ji şoreşa rûmetê bernede. Gelê Kurd jî xwe îspat kir ku ew beşekî girîng di şoreşa Sûrî de ye. Di sala pêncemîn de ya şoreşa Sûrî di fikr û ramana gelê Kurd, Ereb û hemî pêkhateyên din ji Efrîn ta Dêrikê, li Der'a, Şam û Himsê Esed hatiye rûxandin. Temaşevan hêja di bultena Kurdiyê ya îro de em ê ji we re boneya çaremîn a salvegera şoreşa Sûrî bişopînin, êvara we bi xêr. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Diriya hemî alavên ragihandinê de. Em bi we re ne. Her nûçeyek gelek şiroveyan dide. Eger tu bixwaze nas bike ji li dora te çê dibe. Gulaliyanî Orient News, bajarê Girkêlegê. Se'dû Nisîn Orient News, Dirbêsiyê. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Şêrwan Mele Brahîm Orient News, Hewlêr. Ciwan El Kurdî Orient News, Amûdê. Muhyedîn Îso Orient News, Vienna. Ekrem Salih Orient News, Hesekê. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn. Îmad Kurd Orient News, Qamişlo. Meksî Mele Îsa Orient News, Berlîn. Welat Bekir, Orient News, ji Meydana Azadî li bajarê Kobanî. Bultena Kurdî di Orient News de. Yê ku bihîstiye. Ne wek yê ku dîtiye. Di heyama çar salan de ji şoreşa Sûrî hejmarek mezin ji rojnamevanên Kurd hatin xuyanîkirin û tevî nepêpeydakirina alavên ragihandinê wan karîbûn ku bûyerên diqewimin bişopînin û ew bi karê xwe ketin asteke pêşketî di warê ragihandinê de. Hêjayê bîrxistinê ye ku wan rojnamevanan dikarîbûn li dijî ragihandina rejîma Esed jî bisekinin. Di rapora Ciwan El Kurdî de şîroveyên bêtir temaşevan hêja em temaşe bikin. Her rojnamevaneke Sûrî wê kemîreya mobaylê ti carî ji bîr nake. Bi taybet ew kesê ku çalakvan û di heman demê de rojnamevan bû. Tevî alavên zeîf lê wan dikarîbû deng û wêneyên şoreşa Sûriyê bigihînin tevaya cîhanê. Welew em piçekî em ne mêhenî bûn jî û ne ew xibiratên me yî xurt tune bûn jî me hewland ku em dest ji bidayetê xwe dest bi meqati'ê vîdeo me kirin. Meqati'ê vîdeo me tesewiran de ji muzaheran me hildida ser ser înternetê, ser sefhatê tewasulê îctîmaî, ser Facebook wan me hildidan. Di wir de qenewata ji me distendin yanî sefhata dibirin. Di wir de piştî wê me xwest em piçekî em têxin em bitewirînin şixulê xwe. Nehya besa a mubaşer de. Bi berdewamiya şoreşê wan çalakvana dikarîbû têkevin warê ragihandinê bi rengekî xurt û dest bi avakirina dezgeh û ajansên ragihandinê kirin û herwiha bi xurtî li dijî ragihandina rejîma Esed sekinîn û dikarîbûn gavên baş bi cî bînin. Piştî salekê ji sewrê kêmî salekê jî saziyên ragihandinê vebûn, karê ragihandinê bêtir pêş ket. Di wê demê de me dest pê kir ku em têkevin em karê ragihandinê bêtir bi şêweyekê berfireh em kar bikin. Zehmetî gelek hebûn ji ber di wê demê de ew saziyên ku wilo ji karê ragihandinê xweşik fêm bikin tune bûn lê hin bi hin çêbûn hin bi hin nemeztir bûn. Şoreşa a Sûrî dest pê kir bi şoreşa Rûmetê bi navê di bin sîka şoreşa Rûmetê. Bi rastî ev ya heqê elamiya rojnamevana gelekî xwar. Lezim biba şoreşa elamiya a rojnamevana lîn û gelek rojnamevan bûn qurbana vê şoreşa han. Û bi rastî ser rojnamevana li bajarê Kurda tevayî gelek astengî dîtin û yek ji wan ez yanî wexta em diçûn cihê şer li serê kaniyê bi ew Tiltemir bû me nizanîbû em ê vegerin ya na. Derbasbûna şoreşê di gelek waran de barê rojnamevanên Sûrî girantir kir, lê nikarîbû ew ji karê wan rawestanda. Di destpêka şoreşa Sûriyeyê de hejmareke mezin ji rojnamevana hatin xuyakirin û tevî alavên qels û zeîf lê wan dikarîbû wêneyên şoreşê bigihînin tevaya cîhanê. Her wiha dikarîbûn serkeftineke ragihandinî ji şoreşê re pêk bînin. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê. Belê temaşevan hêja aniha ji Stenbûlê bi me re ye nivîskar û siyasetmedar Hesen Şendî. Birêz Hesen êvara te bi xêr. Piştî çar salan ji şoreşa Sûrî em aniha ketin sala pêncemîn. Şoreşa Sûrî li kur maye? Spasiya we dikim. Destpêkê rehma Xwedê li şehîdên şoreşa Sûriyê bê ji dera heya bi Amûdê. Fermo. Îtir spasiya kanala Orient dikim bi rastî kanala şoreşê bû heya niha jî. Em zanin ku roja yekemîn e a şoreşa Sûriyê bû li 15 sê 2011 bû ev. Dûr de bi navê roja acizbûnê ya de Yom el Ghadab Sûrî dibêjin. Piştre îna kerametê bû. Lê mixabin rejêma Sûriyê bi rastî bi awayekî qeleş û pîs û bi çekên giran û gazên kîmyasal û bi hembera hembera vê şoreşê sekinî. Em zanin ku ew ê ji ji mixabin jî ku welatên navnetewî jî pirek ji welatên ereb û misliman bêkar sekinîn û tiştekî hember vê wehşiyeta ku rejêm pêk pê kir tiştekî nikarîn bikarin vana. Lê belê bi rastî ji ji wê çaxê de ji wê di şoreşa destpêkê de zaten şoreşekî efwî bû. Yanî her kes ji ji kurd û ereb û û û mesîhî û û yanî tiştekî tiştekî di navember şoreşvana yanî tiştekî wis û wisa yanî qeydek şertek tune bû. Bi rastî em hemî wekû bira destpêkê bi şaweyekî bêçek em bi hevdu re sekinîn heya Mu'temera Antalya. Tê bîra te ku destpêk yekemîn Mu'temera Antalya bû. Di vê warê de gerek gerek e em destpêkê bi rastî behsa Mu'temer Antalya bikin û ew konferansa Antalya. Konferansek serkeftî bû, biratî bû. Lê bixabin piştî ev konferans çêbû, piştî wê hinek opozîsyon in ku derketin, bi rastî hinek nemesûliyetek çêbû di di hember opozîsyona Sûriye de, di navember opozîsyona Sûriye de. Mixabin bi rastî ew tiştê ku derbas bî bi opozîsyona de opozîsyona Sûriye ew nakokiyên ku çêbîne, bi rastî me nedixwest wisa derbas bê lê Lê wisa bû yanî derbas bû. Belê. Di vê warî de. Birêz Hesen yanê yanê li gorî ku tu tu aniha dibêjî û li gorî şopandina te ji destpêka şoreşa Sûrî ta roja îro şoreşa şoreşa Sûrî ev çar sal in derbas dibin yanê çar sal din em bi hewceyî çar sal din in ku gelê Sûrî azadiyê bibîne tu çi Çi di pêşerojê de tika li ser pêşerojê tu dikarî ji me re bêjî? Bi rastî spasiya te dikim. Te destî xwe dîna ser birînê, dibê em jî destî xwe ser birînê dînin. Belê fermo. Bi rastî opozisyona Sûriyê piştî yanî heya heya vê demê bi rastî ev welatên navnetewî heya ku Emerêka ku me dî ev rojên dawiyê çi gotinek çêbî li wê li ser şoreşa Sûriyê û û hinek îhtîmalatê ku bi Beşar Esed re jî biwextin. Bi rastî em pê hesiyane heya niha ku kesik bi şoreşa Sûriyê re tine. Ev şoreşa Sûriyê her kes rû dikir, her kes her kes her dewletên navnetewî ew behsa demokrasiyeta û hiqûqa însan dikin, hiqûqa mirova dikin ku ev hemî derket derew in û ev tiştê ku behsê dikirin ev hemî tişt derew derketin. Lê Lê bi rastî em jî dizanin ku di dilê her kesekî Sûrî de şoreşek heye. Heya niha şoreşa Sûriyê te dît di di berî vê di di bajarên bajarokên Sûriyê de duh û îro li Ewropayê li her derê milet derdikeve û ku ku behsa ku behsa azadiyê hîn tê kirin di Sûriyê de. Rast e hinekî ji DAIŞ ya de hinekî rêxistinin Hene di hundirê Sûriyê de ew jî tabî bi rejêma Sûriya û hinek dewletên dî ava kirin. Ev rejêm hemî kes vê tiştî dizanê. Lê bi rastî em dibînin ku nexuya ye belkî yanî belkî salekî din jî bê belkî du sal din bê lê lê em rast e her kes Sûriyekî her kes şoreş dest pê kir dilê xwe bi şoreşê re ye êdî diyê şehîd nayên bîrkirin ev tiştê ku çêbûye heyna di Sûriyê de bi rastî di nav miletê Sûriye ez dibêjim hîn Sûriye bihêztir dibe. Rast e ev tiştê ku çêdibe niha her kes ji her neteweyek di Sûriyê de pê nerazî ye. Her kes ji miletê Sûriyê her kes pê nerazî ye dixwaze xelasbûn çêbibe. Lê birê min ez dibînim ku dahatûyê Sûriyê ji niha baştir bibe. Ez dibînim Sûriye nema qebûl bike ti carî miletê Sûriye dîktatorî bike da rejêmekî nû bi Belê şêweyekî zor spas dîktatorî û ehsî bike nerîna te ser giha me birêz Hesen Şendî zor spas nivîskar û siyasetmedar Hesen Şendî gotê ji Stenbûlê li gel me bû dema te bimîne bi xêr. Bi boneya çaremîn salvegera Şoreşa Sûrî nûçegihanê me li Hesekê Homan Cezîrî nerîna kolana Kurdî û hêzên siyasî şopand em temaşe bikin. Geh derva xetê ehmer Amerîka danîn û Tirkî danîn û ew xetana giş derbas bûn û xet giş derew derketin. Mana xwe ecnîdenê wan hebûn, mesalihên wan hebûn. Ev şoreşa pişta wê negirtin heya tarî. Şoreş silmî bû, vê daweya hanê bû şoreşek miseleh. Di nerîna me de ti miletê Sûrî û Kurda jî îstîfade ji vê ji vê şoreşê nekir. Êk ji nîzam başqe bû, navê xwe kirin şoreş, di nerîna min de ew ne şoreş e, ji ber ti texyîrê di dunyê de çênake. Ema bi nisbet ji me re ji Rojava re şoreşa Rojava ew şoreş bû. Ji ber texyîrek di zêhniyê de yî, texyîrek di civakê de yî, tenzîma civakê yî, parastina heqê miletekî yî. Tefekkuka muaredê rubama şoreş exirand, şoreşa Sûrî wê bi ser keve. Li'enno ev şoreş netîcet waqi'ekî elîm, Çêbû û îhtîqanekê. Em di Meclisa Wetenî Kurdî de me ji mêj de, me ewil de me got em şoreşa eştiyane re ne. Berî vê şoreşê Kurd li Rojava em tune bûn. Tiştekî me tune bû. Anha ev çar sal qediyane her tiştê me çêbûye. Hêzê me yê eskerî çêbûne. Asayîşê me çêbûne. YPG, YPJ ev hemû çêbûne. Ne maqûl e piştî kuştina nîv milyon însan û piştî penaberbûna nîv heft heşt milyon însan û xerabûna thulthek ji Sûriye ne maqûl ev şoreş vemre û bêg armancê millet pêk bê. Tu xwedî jê re tune ne û em wek Kurd jî lê dinerin ew beşê wê silmî, aştiyane ew fêda me tê hebû û em pêr mutefail bûn û em pêr hemû ji roja ewil heta ku ew rengê wê aştiyane hebûn. Em dikevin sala 50 ji vê şoreşê de, em bi hêvî ne armancê biheqiqe û berdewam bike. Di encama şoreşê de Rojavayê Kurdistanê sazî lê hatin avakirin, ew jî bi keda miletê me, ji ber miletê me ji dehê sala de xebata xwe dikir. Ev şoreş bi demê re bûye qîranek. Ev qeyrana dûdirêj îro ro miletê Sûrî gelen qelenê buha datîne. Civaka navdewletî pişta xwe bi doza vî miletî vekiriye. Cebhatê muteterrif ketine û ew hedefê nîzam bû gi cebhatê teterruf têxîne û gi wecihê şewreşê biguherînin. Kesin kesin xerîb, kesin biyan derbasî nav şoreşa Sûrî bûn û diruşmin xerîb li ser miletê Sûrî û ser miletê Kurd hatin hildan. Bi rastî yanî wek wek miletê Kurd me nema me nema hêviyê xwe di van diruşmana dît. من أول هتاف كنا معكم. رامي العاسمي أورينت نيوز درعا. ومن أول مظاهرة نقلناها لكم. ومن أول شهيد تألمنا عليه وشاهده العالم. اليوم اشتباكات في على جبهة الشيخ مسكين. لنبقى دائما معكم في المقدمة وعلى خطوط الجبهات. Her wiha li Qamişloyê û bi helkefta derbasbûna çar sal li ser şoreşa Sûrî, Kemîraya Orient News helwesta hin siyasetmedarên Kurd şopand û nûçegihanê me Ekrem Salih ev rapirsîn ji me re amade kir, em temaşe bikin. Piştî çar salan li ser derbasbûna şoreşa Sûriyê gelek nerînên cûrbicûr derbarê vê mijarê de hene. Ka em pevre temaşe bikin. Ew histixwariya ku rejîma Be'es li ser milet dabû ferzkirin û milet bêdeng kiribû, îrada wî hatibû şikenandin, bi wê esas destpêka wê qîrînek bû, qîrîna milet bû û ev tiştekî pir baş e ku miletek, civatek ji wan desthilatdaran re, ji wan diktatoran re bêj êdî bes e. Lê mixabin ne muaredakî amade, ne hêzekî wisa birêk û pêk ku karibe projakê pêşkêş bike amade hebû. Îro şoreşvanê Sûrî, miletê Sûrî, pêkhateyên Sûrî hemû ji xwe re dersek nas kirin ji evê şoreşê ku divê di destpêkê de îtîmada wa li ser wa be. Ev hikûmatê îqlîmî her kesekî ecendayê wa heye, divê ku ev pêkhate hemû destê xwe bi hev din mil bi mil, bi kurdê wê, bi erebê wê, bi asûrê wê vê ku karibin ji bo ku jiyanek em bêjin demokrasî ji xwe re pêk bînin, îtîmadê li ser xwe bikin. Di fetreke gelekî kin de şoreş hat îxtîtafkirin, leşkerkirina şoreşê gelek dest ketine Sûriya de, seha Sûrî bû seha ecendata. Çê ê îqlîmî çê ji derveyî îqlîmî. Ji ber vê yekê îro ev sahahayî Sûrî bû cihê sîraeke berfereh. Piştî çar salan dibînin ku ev şoreş yan ev tevgera şoreşgerî ji rêya xwe derket û ketiye warekî dî de bi rastî gelek mefahîmê Nîjadperestî tê derketin, mesela taifiyê tê derket. Bû şerekî, ez karim bêjim bêhtir şerekî navxweyî. Ew şer, ew ew nirxên ku şoreşê pê dest pê kir ji rêya xwe derketin. Ji bo gelek sedema, ez karim bêjim sedema ku miletê Sûrî û tevgera xwe yê siyasî ne hazir bûn, ne amade bûn ji guhertina ku lora. Na jî ev rabûn esil rabûnekî gelekî rewa û rast bû lê Ev rastî heye ku di destpêka xwe de belkî bi awayekî aştiyane dest pê kir lê bi demê re êdî hat guhertin û gelek hêzên yanî bû sahakê ji bo gelek hêz êdî tê de cirîda bavêjin. Lewma jî ev şoreş yanî ji şeklê xwe yê şoreşê zêdetir bû wek antî şoreş bû dijberiya şoreşê. Destpêka şoreşê şoreş bi rengekî aştiyane bû. Bi rengekî wek ala rengî kiskisor û zer bû ji hemê aliyê xwe ve kesê mesîhî û kesê ereb û kesê kurd tev de tê de beşdar dibûn. Lê mixabin ew şoreş hûnda bû. Ew şoreşa ku em lê digeriyan hûnda bûn. Îro DAIŞ û Cebhet el-Nusra û ev kete evên tundra û evê ku bi navê Îslama teteruf dibe kir, berê şoreşê guhert. Belê temaşevan hêja aniha li gel me ye di stûdyo nîvan hunermend Beha Şêxo hunermend Beha Şêxo ehlen we sehlen tu bi xêr hatî vê bultenê ev çar sal in şoreşa Sûriyê dest pê kiriye em ketin sala pêncemîn tu wek hunermendekî Kurd ji Sûriyê di nerîna te de hunermendê Kurd di şoreşa Sûrî de cihê xwe girt Lê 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 li li deverên kurdî tenê xebata huneriyê dikir. Belê destpêkê spas ji bo vexwendina we ku ji bo mêvan Spas ji bo hatina û ev te. derfet da me. Destpêkê jî ez dibêjim sersaxî jî hemû malbatên şehîdên şoreşa Sûrî tevayî û bi taybetî şehîdên Kurd û Kurdistanê. Bi rastî her hunermend jî hunermendê Kurd mîna kesekî ji vî miletî ye ku Kurd yanî û Kurd jî beşik beşik ji miletê Sûrî bi tevayî ye. Wekû em dizanin wekû gelê Kurd gelê Kurd miletê Kurd di di Sûriye de derd û êşa wî na û astengê dîtin du taq li li netewê me nî dibûn yanî wekû netewa Ereb û hemû netewê di hundirê Sûrî de bûn. Lê em wekû hunermend êşa gi me dîtî yan jî ew pirsgirêkê gi çêbûn yan çar sal li ser şoreşa Sûrî derbas bû, em ji berî ana di tevlî wî dengê wî miletê bûn. Dengê miletê Sûrî bi tevayî. Êşa miletê Sûrî bi tevayî. Çimkî wekû gelê Kurd car dê dibêjim wekû hunermendê Kurd car dî derdê wî na ji hunermendê Ereb bêhtir bû. Ji ber vê yekê jî dema hunermend wekû muzîk jî tê naskirin, muzîk ji xwe zimanê mileta yê ne ê miletekê tenê ye. Ji ber vê yekê jî ez dibêjim hunermendê ku bi tevayî em karin bêjin tevlî şoreşê bûn, bi dengê xwe, bi awazê xwe piştgiriya wî miletî kirin, piştgiriya serhildana gelê Sûrî bi tevayî kirin. Baş piştî wê na gava ku bû herêmî helbet wê bêhtir bi alî helwesta gelê Kurd de bin. Belê birêz Biha ez dixwazim tu li gel me bimînî. Em ê aniha berê xwe bidin Entabê, bajarê Gazî Entab li Tirkiyê temaşevan hêja û ji wir bi me re ye birêz Zeredeşt Mihemed alîkarê serokê hikûmeta demkî. Birêz Zeredeşt êvara te bi xêr. Ev çar sal in li ser şoreşa Sûriyê derbas dibin. Şoreşa Sûriyê gihaye kijan astê û azara gelê Kurd wê çawa bi dawî bibe? Gelek spas ji te re. Di destpêkê de ez dixwazim silav û rêz ji wan zarokên Der'ayê yên bi tilîkê xwe yî nazik li ser dîwarên medreseyên dirûşmên azadiyê û rûmetiyê nivîsandibûn. Belê. Silav û rêz ji wan xort û keçikên me rin yên di xwepêşendanên pêşî de li pêşiya tevgera kurdî derketin holê de. Silav û rêz ji wan ciwanan re ê ku bi kamîran xwe û bi telîfona xwe zakîra Sûrî hedîs tewsîq kirin û ev şoreşa hanê şoreşa ku me bi herêm û bajar û gundên Sûriyeyê tevî de da naskirin de. Belê. Di baweriya min de ev şoreşa hanê di destpêka xwe de wek em tev dizanin ji ber zilm û zordariya rejîmekî 50 sal astengî li ser hemîn netewên Sûriyeyê dajotin bê ku ferqiyê bike. Li ser wî esasê hanê de miletê Kurd wek neteweke serekî ji Sûriyeyê de û bêtir jî wek ji di hêla de zehmetî dikişandibin siyavî sîstemê hanê de ji wan kesê pêşî bûn ê got xwepêşendanan de beşdar bûn û muşareke kirin di sewra Sûriyeyê de. Lê mixabin piştî ev sala pênca di şoreşa Sûriyeyê de meriv karib bêje ev şoreşeke bêxwedî yê li ser mistewa iqlîmî û ser mistewa duwelî de. Miletekî ev pênc salê wê berxwedanê û berdewam dike li himber ne rejîmekî Birêz Zeredeşt, wek ku tu dibêjî ev şoreşa şoreşa Sûriyê şoreşek bêxwedî ye û raya giştî û welatên cîhanê tu guhî nadin zarokan zarokên Sûrî û azara miletê Kurd. Em em vegerin bi çîçkê ber bi doza Kurdî li hundirî şoreşa Sûrî û gelê Kurd. Di nirîna te de Kurdan di hundirî şoreşê de cihê xwe girtin, her wiha mafê gelê Kurd di hundirî şoreşa Sûrî de gihaye ku û em dikarin bêjin wê bi ser keve lê mafê Kurdan di şoreşa Sûrî de yanê winda dibe. Tu li ser vê yekê çi dibêjî? Kurd ji destpêkê de ji wan kesên pêşî bûn ê ku xwepêşendanî vê şoreşa hanî kirin. Şoreş di destpêka xwe de bi wan dirûşmên xwe de ew dîwarên ê ê ê tirsê, ew dîwarê ku nîzam di navbera hemû netewên Sûriyeyê de ava kiribûn karîbûn miletên Sûriyeyê de bi wan xwepêşendanên aştiyane li seranserî Sûriyeyê ji Der'a bigire heta di Qamişlê de yan di Amûdê de di Kobanê de ev xarîta cografî ya Sûriyeyê de vê şoreşê me bi miletê Sûriyeyê tevî hat naskirin de. Navê pêşî di nexasim di şeş heyvê pêşî de ku tu ji xwe li navê Îna Tenerîbana, Îna Azadiyê û Cim'et el Herair û Cim'e el Azîme evana tev tebîratin rast bûn ji vê tenew'a ku di hundirê Sûriyeyê de hebûn. Qenaetê me û baweriya me di wek miletê Kurd, wek miletekî sereke di vî welatê hanê de û piştî pênc sala de tu derbî rewş venagere wek berî 2004 de hew tê ev dewleta Sûriyeyê hew tê hikûmkirin de bi nîzamekî merkezî de. Qenaetê me û baweriyê me de ji hemû neteweyên Sûriyeyê dihatin xuyanîkirin de û tê xuyanîkirin de roj bi roj jî ino Sûriyeyê bê divê Sûriyeka demokratî be, Sûriyeke şeklê îdara wê îdara la merkezî be. Her iqlîmekî îdara xwe û bike. Ew şeklê berê. Gi Sûriyeyê hikum bibe ji hundirê Şamê de qenaetê min û baweriya min de ew reng hatin guhertin de. Dirêjbûna şoreşê de jî belkî di destpêkê de me gelek derna digot û em dîsa jî dibêjin miletê Sûriyeyê rabûn ne tenê li hember nîzama Beşar el Esed de û Hafiz el Esed de li hember nîzamekî med'ûm ji diwelên îqlîmî de û hûn diwelên ji derve de wek Rûsya wana de. Ji ber wilo ti me me Belê birêz Zeredeşt. Guhertina nîzam wê guhertina xarîta siyasî bi di hundirê mentiqê de be, lê xuyayî wê guhertinek xarîta cografî jî di hundirê mentiqê de bi qenaetê min di bariyê min de wê bê kirin. Belê zor spas birêz Zeredeşt Mihemed alîkarê serokê hikûmeta demkî ku ti ji bajarê Gazî Entabê li Tirkiye li gel me bû, deman te bimîne bi xêr. Belê temaşevanê camê careke din vegerin birêz Beha Şêxo. Birêz Beha li vir yanê tu hunermendekî Kurdî û pirsê me wê li ser huneriyê di hundirî şoreşê de bin. Di nirîna te de stran û hunera Kurdî em bêjin ya jî ya Erebî bi tevahî yanê wê dikaribin ji ji aliyên Ji aliyên siyasî bêhtir bihêztir bin, her wiha stran û hunera kurdî jî wê ji daxuyaniyên partiyên me yên kurdî wê bihêztir bin, wê çalaktir bin. Bêguman. Ez di wê baweriyê de me strana kurdî yan strana erebî a ku bi şoreşê girêdayî yan jî gelek şoreşê dî çêbûne, ew şoreşê li dar ketine, Gelek hunermend hatin naskirin bûn navê wana bû hunermendê yan dengê şoreşê. Ew tê wê watê, tê wê manê ku ku ew hunera hanê, ew stran roleke pir giring lîstiye di geşbûna şoreşa yan jî bi yekitiya yekitiya milet. Dema ku dengbêj yan stranbêj stranekê dibêje Ti bercewendî wî nîyê kesayetî tê tune ye. Ji bilî ku bi navê netewekê, bi navê şoreşekê ban dike bi wê strana xwe dibêje. Lê gava tu pîvana wê na bi wek te kerem kir bi belavoke partîkî siyasî dibîne, ew partiya siyasî wê belavoka xwe derxist bercewendiyê xwe xwe diparêze bêhtirî gi a miletekî bi tevayî be. Evana vekirî diyar e hûn di medya medyakê kar dikin ji we ji we diyar e. Birêz birêz Beha yanê li vir em pirsa ku tê meydanê pirsa ku di kolana kurdî de herdem tê dubarekirin yanê do şoreşa şoreşa Sûrî Ev çar sal in xilas, çar sal li ser bi dawî hatin. Em aniha di salek pêncemîn de ne. Partiyên Kurdî û aliyên Kurdî, hêzên Kurdî li ser erdê gelek çalakî kirin lê ta niha ti encamên wê baş an ku em bêjin ti encamên ku mafê gelê Kurd pêk bîne Tiştî xuya tune ye. Tu tu wek hunermendekî Kurd ji hundirî Sûriyeyê yanê çi tê xwestin ji aliyên Kurdî ku mafê gelê Kurd bi kêmanî biparêzin? Zanim birayê xwe re bêjim mesela şoreş xwe ji riya xwe nî a destpêkê derket. Yanî gelek dest wek em zanin Dewletê îqlîmî yan jî dewletê derve êgi gelek dest ketin vê nav vê şoreşê de û berê şoreşê hat guhertin. Tê te bîra we teva û bîra me jî yanî dema ge berî Sûriye, Misirê û Lîbya û Tûnisê dest pê kir. Yanî mehek bû du meh bû me jî ew hêvî bûn dema ge dest bi Sûriyê der'a dest pê kir me digot em tê li derve dijîm. Me ew hêviyê xwe girê dan gi mîna wan dewletê dî ev şoreşa hanê yanî çi qesî dûm bike yan dirêj bike şeş heyvin yan jî me digot bera salik be me digot bera lê mixabin na dibi gi siyaseta duwelî ev tiştê hanê qebûl nekir yan jî gi jû zû çarekê ji vê şoreşê re nebîne. Lê em vegerin pirsa kurdî. Kurd Ji destpêka şoreşê de em zanin wekû birayê me Zerdeşt jî kerem kir, xislavê min jî bo wî hene û hemû temaşanê temaşavanê Orient TV got wekû miletê Kurd, wekû netewa Kurd netewa di dua a serekeyî seranserê Sûrî de ji destpêka wê nade em tevî li şoreşê bûn. Wekû em dizanin di medya de hat naskirin ev rûpelên enternêt û medya a Facebookê wana tev de em dizanin ku navê rojê îna. Bi gelek nava dihat gotin. Her û her jî wekû miletê Kurd, wekû ciwanên Kurd, wekû ez nabêjim belkî tevgera Kurdî zû tev wê nebû wekû eşkere lê di bin re piştgiriya wan ciwana dikir. Navê wan heftiya bi Kurdî jî li wan li wan li wan îna dihate kirin. Wek îna azadî. Azadî mesela yek jê nimûne. Û wekû miletê Kurd Her û her jî digotin em yek in. Miletê Sûrî em yek in. Ta roja îro jî ez carî dibêjim ne partiyên siyasî ne wekû milet jî me xwe dûrî miletê Sûrî nekiriye. Em dibêjin em biran e, em ê dewletek nû ve nû de em ê bijîn bi hevdû mil bi mil wekû bira. Lê tu bîne pirsa tenî a te kir mesela tevgera Kurdî. Di baweriya me de belkî dereng bû, dereng ketin heta gi giyan hevdû wekû wekû tevger. Tevgera me ne li ser hevdû bû. Lê heger tu pîvana wê na bi netewa ereb di hundirê Sûrî bike, car dî a birêxistin her miletê kurd bû û tevgera wê bû. Pêwîstiya me bi lêvegerekê heye. Ta roja îro jî hîn jî em negiyane wê encama ku te kerem kirin û divê em li hevdû bikin. Divê em xwîna wa şehîda muqedes e. Weko şehîdê Kurd hûn tev dizanin ket heyva çara pênca de gava Kobanî dest pê kir rêxistineke ho bi şeklekî hovane berê xwe dayî herêmên ku Kurd tê dijîn û herêmê Kurdistanê. Çi Kurdistana Başûr be çi Kurdistana Rojava be. Yanî em dibînin êk rû bi rû û sênga xwe xistine gulê berê vê Rêxistina hovane a bi navê DAIŞ tê naskirin, cardî Kurd in. Ez di riya ekranê û televîzyona we jî ez hezar silavî dişînim ji hemû şervanê Kurd ve, ji Kobanê ta Xaniqîn ê ku îro miletekî û netewekê seranserî xaka Kurdistanê diparêzin û silav li hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê û li xizm û xêzanên wan şehîda ez dikim û hêvîdar im tevgera me ji bo ser xwîna van şehîda a ge em kirinî yek di roja îro de ew jî nêzîkî hevdû bibin û lêvegerê bi zûtirîn wext lêvegereke siyasî ji xwe re hilbijêrin û karibin gavna baştir. Belê. Belê birêz Beha Şêxo hunermendê bi nav û deng ez te gelekî spas dikim bo beşdariya te di bultena me ya îro de. Zor spas. Temaşevan hêja em ê aniha ji we re raporekê li ser rewşa meydanî ku li Sûriyê îro roja salvegerê, salvegera şoreşa Sûriyê em ê ji we re pêşkêş bikin, em temaşe bikin. Li gundewarê Şamê li bajarê Erbîn, firokeyên rejîmê yên leşkerî malên welatiyan bi hejmarek êrişên asîmanî topbaran kirin û di encamê de sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan û 18 kesên din birîndar ketin. Her wiha bajarê Dareya bi çar bermîlên teqîner hate armanckirin, bê ku encamên wê werin naskirin. Di heman demê de hêzên rejîmê baxçeyên bajarokê Xanişîh û gundê El Dêr Xebiyê bi mûşekên hawnê topbaran kirin. Her li gundewarê Şamê li bajarê Zebedanî, ketîbeyên Artêşa Azad di daxuyaniyekê de ragihandin ku wan rêbenda El Circaniyê ya hêzên rejîmê bi mûşekan û çekên giran armanc kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hejmarek din ji wan birîndar ketin. Her wiha çalakvanan ragihandin ku li bajarê Dûmayê Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li aliyê kampa El Wafidîn da û hate diyarkirin ku gelek ziyanên madî û canî gihan leşkerên rejîmê. Li başûrê gundewarê Helebê li gundê Xantûman, pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û hate diyarkirin ku hêzên rejîmê piştî wan pevçûnan ji wî gundî vekişiyan. Her wisa Artêşa Azad xalên leşkerên rejîmê yên li derdora Otêla El Emîr û Qesra Beledî. bi moşekên hawinê topbaran kirin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Hirîtan bi hejmarek êrîşan armanc kirin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan bûn qurbanî û gelek ziyanên madî li wir çêbûn. Li gundewarê Dêra Zorê jê derên meydanî dane diyarkirin ku firokeyên rejîmê malên welatiyan yên li bajarê El Meyadîn bi mûşekên germahî topbaran kirin û di encama wê topbaranê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û çarên din birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarokê Eyyaş bi bermîlên teqîner armanc kirin bê ku encam were naskirin. Li Humsê jî firokeyên rejîmê bazirganiya taxa We'er bi du bermîlên teqîner bombebaran kirin û hate zanîn ku di encamê de du sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Li aliyekî din çalakvanan ragihandin ku li bajarê Es-Suxnê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê du rêbendên hêzên rejîmê yên li navçeya Tedmur kontrol kirin û hate diyarkirin ku 12 leşkerên rejîmê di wê operasyonê de hatin kuştin. Belê temaşevan hêja em ê aniha berê xwe bidin Denîmarkê ji bajarê Helsing bi me re ye helbestvan xanim Mîdya Hisên. Xanim Mîdya êvara te bi xêr. Tu wek helbestvaneke Kurd tu çawa dibînî rola rewşenbîr û helbestvanên Kurd di hundirî şoreşa Sûrî de ew bi erka xwe ew bi erkê xwe rabûn lê ranebûn? Belê dem baş birêz. Dem baş fermo. Ew çar sal e belê ev çar sal e ku ev şoreş dest pê kiriye ziyadtir li nîv milyon însan hate kuştin ziyadtir li heft milyon însan derbider bû aware bû ez di destpêkê de hêvîdar im sala 2015 bibe sala serkeftinê sala azadiyê. Ez bejna xwe di vê roja han de ditewînim ji şehîdên riya azadiyê re, ji dayikê wan êg ew rolana çêkirin, mezin kirin, fêr kirin ku eger pêwîst bi can û ruhê xwe fîdayî axa welatê xwe û miletê xwe bikin. Di destpêkê de ez karim bêjim ev sewra wek dibêjin ev şoreşa Sûriya şoreşa hemû milet bû. Milet giş bi dilsozî rabû ji biçûka û heta mezina. Çima ji ber ku 40 salî ev miletaya di bin barê zulm û zordariyê ma gelekî ezab xwar, gelekî zehmetî xwar. Bende li bende tiştekî bû ku derkeve qal bike. Teb'an ew firsetek bû jê re ku derkeve. Derket milet bi tewawî derket bi şare'a bang kir, daway xistina rejîmê kir. Lê belê mixabin ew şoreş tev rastiya wê, tev pak û paqijiya wê, tev her tiştê wê lê her tiştê başî wê lê negiya wek dibêjin hedefa xwe, negiya omîda xwe. Ji ber teb'an gelek esbab hebûn ku negiya omîda xwe. Em dikarin bêjin nezanim belkî elaqeta pirsiyara te ji mewdû nebû bes ema ew tiştekî ez dibînim derûrî ez bêjim eger wextî bi min de. Ez dibînim ku ev şoreş ev şoreşaya ku çima hifqeysî emrê wê dirêj bû, çima rejîm neket, teb'an esbabê vî tiştî hebûn. Sebeba yekemîn Rûsya bû. Rûsya ku ev şeraya kir kir firsetek ji xwe re ku tawana şerê berê bistîne ku çawa Amerîka çû Efxanistan dacîr kir dixwest tawana wî tiştî vegerîne. Boya ev şoreş kir firsetek ji xwe re. Em dikarin bêjin Amerîka bi rastî dijî vê meseleyê dijî ino Beşar laçe ser hukum naxwaze bi tewawî wî bibe ser hukum dixwaze bes wî zeîf bike. Teb'an ew sebeb jî vedigere İsraîl vedigere ino ew dilê wê dilsoziya wê bi İsraîl re ye ditirse eger eger Beşar ser hukum here ew katê İslamiyekan xurt dibin. Îslamî eger xurt bûn teban tehdîd ji Îsraîl re ew jî ew tiştaya nabe di re'ya wê de. Tiştê sisiya jî dewletê cîranê Sûrî ewan jî şaştîk kir. Nazanim çi mesleha wan tê de bû Tirkiye û dewletê Erebî ê cîranê Sûrî ku giştika di destpêkê de destê alîkariyê da sewra Sûrî, da şoreşa Sûrî lê dûra destê xwe jê kişand. Belê nerîna te giha me helbestvana Kurd xanim Mîdya Hisên zor spas ku tu li gel me bû dema te bimîne bi xêr. Belê temaşevan hêja û bi heman bonaya çaremîn salvegera şoreşa Sûrî, Kemîraya Orient News derbasî kolanên bajarê Dêrikê bû û nûçegihanê me Fener Ehmed ev rapirsîn ji me re amade kir em temaşe bikin. Hedef û armanca ku me şoreşa Sûrî dest pê kirî bi wa ciwanê xwe bi hedefa azadiya Sûrî ku bi ji vê rejîmê xelas bibe me bi vê hedefê dest pê kir û her wiha em gihane vê encame ku xweseriya demokratîk bigihê hemû hedef û armancên xwe bibe projekî ji bo Sûriyekî demokratîk û her wiha welê were belavkirin. Em ji bo xwe raperîna me yê di Sûrî de dozdeh Adarê dest pê kir û em di wir de bîranîna pêk tînin. Kurd xwe dibînin gi ciz'ek esasî û reîsî ji şoreşa Sûrî re. Mixabin heger weke Kurda bihata kirin wê şoreşa Sûrî di qenaatên min de gelekî ji niha pêşketîtir ba û çêtir ba. Wez'e ketiye ser erdê û ketiye biye destê kuştin û girtin û û wêrankirinê de nema çalakî nema menfîetê didin te çalakî kir an te nekir. Kurd beşê mezin ji Kurda yê ku ji 57 heta niha xebat û berevanî ber mafê rewayê gelê Kurd e kirî, musteqbelê xwe dibîne musteqbelê miletê Sûriye tevayî. Li hemberî vî sîstema Sûriye faşist deng hildan û beşdarî hemî xwepêşandanan bîn da ku ev rejîme nêrîna xwe li ser gelê Sûrî û bi taybetî li gelê Kurd nêrîna xwe biguherê û bero demokratîkiyê û bero jiyanekî birûmet veherê. Şoreş hê berdewam e û şoreş namîne sekinandî û namîne rawestandî. Ke em ke Kurd parçek ji vê şoreşê ne. Heta ev şoreş heye em parçek ji vê nane û desthilateka dî heye nahêlê ku ew çalakî di kolanê de were kirin. Mixabin hat çewsandin, pêşiya wêna dîwarên hatin avakirin ji aliyê rijêma ji aliyê rijêma Sûrî ve û ji aliyê ehzabên teqlîdî ê siyasî ê mewcûd ji ber ku hemû ditirsihan ji guhertinê. Îro sultek heye di herêmê Kurdî de, ew sulta ku hakim baweriya wêna bi vê şoreşê nayê. Em niha dibînin em gihane hemû saziyê me hene, hikûmeta me xweseriya demokratîk heye, di aliyê ziman de, aliyê tenduristî de, di aliyê hemû saziyên ku pêwîst yanî rêvebirina civakê re pêwîst in niha me hene. Em cihê xwe dibînin di bin siha Encûmena Niştîmanê Kurd Sûrî, em xwe dibînin parçek ji opozisyona giştî di îtîlafê de. Tevî wê yekê jî bangek me heye, bangek me heye ji bo gelê Kurd yekrêzî. Rewşa ewlehî a herêmî ne hevqasî dirust e. Ji ber ku kombûniyên mezin îro di qadan de ango cihadên kurdî de ku bibin hilbet metirsîk heye. Ew jî ji bo parastina milet e. كل يوم النسوة عم بتجيب ثوار عندنا كل يوم النسوة عم بتجيب ثوار بطلوا نجيب الوحدات ثوار إلك ثوار إلك كل يوم ثوار إلك كل يوم. Kurdên Swêsrayê jî xwestin ku helwesta xwe li ser boneya çaremîn a salvegera şoreşa Sûriyê ji temaşevanên Orient News re pêşkêş bikin û derbarê vê yekê nûçegihanê me Sîpan Dêrkî ev rapor ji me re amade kir em temaşe bikin. عاشت سوريا ويسقط بشار الاسد. عاشت سوريا ويسقط بشار الاسد. Bi sloganên pêşendêranê bi giyanê şewat û dilê xemgîn lê miştî xewn û hêvî şoreş derbasê sala xwe ya pêncemîn bû û hemû pêkhatiyên Sûrî li Swêsrayê bang dikirin gelê Sûrî yek e. Berî gişî rehme ji şuhedayê şoreşa Sûrî dixwazin û îfracê ji muteqilînên Sûrî re ji destê nîzamê mucrim Beşar Esed. Em hatine îro li Bêrnê sekinîn ji bo zikra çara ji şoreşa Sûrî re. Em daweyê neh dikin ji şehîdên xwe re, ji muteqilînên xwe re û em ê kanibin deam bikin heya ev şoreş bi ser keve û ev nîzam û edawetê xwe ji Sûrî derkevin û em ji vê gemarê xelas bin. Alên şoreşê bilind dikirin û sloganên şoreşgerî band dikiran. De ku bicespînin şoreş berdewam e ku çendî dirêj bibe û çiqas şehîd û girtî hebin. Û balkiştirîn nivîsên di destên wan de azadî ji bo girtiyan û wefedarî şehîdan re. Îro çar sal şoreşa Sûrî bi ser dikevin û bi rastî tiştê ez dixwazim bêjim ji hemû kesî re şoreşa heta lew ev qat tiştê gemarî tê de derbas bûn. Wextê yek tiştekî mezin bixwazê tiştê gemar di ber re derbas dibin. Ev kesê li vê dirê îro hatine ji bo wî bidine xuyakirin hê şoreş heye û berdewan e, berdewam e û hê em ê piştevaniya vê şoreşê bikin heta ku ev rejîm biherifê. Û ev cara yekemîn e ku partiyên Swîsrî piştdar dibin di xwepêşandanan de, wek Partiya Kesk û Partiya Sosyalîsta Swîsrî, û tekez kirin ku ew piştgêrê gelê Sûrî ne û bawer in bi dadmendiya doza şoreşan wan di azadî û rûmetê de û wê alîkariya gelê Sûrî bin. Also es ist jetzt vier Jahre Krieg, ein ganz trauriger. Em wekî rêxistina em çi dikarin ji Sûrî re bikin, ji bajarê Cinêvê ne. Em civîne di piştgiriya çar saliya şoreşa Sûrî de. Em dixwazin ji cîhanê re bêjin ku ev şoreş dijî Beşar û welatên pêşgiriya wî dikin û dijî terora DAIŞ'ê. Der Krieg nicht nur. Şoreşê xatirê xwe ji sala çaremîn xwestin û pişwaziya sala pêncemîn kir. û hîn rejîma Sûrî berdewam e di kuştin û girtinê de bi tundtirîn şêwaz û çek û hîn welatê Ewropî û civaka navnetewî bêdeng li ber van kuşdaran û miletê Sûrî pirs dike ta kengî ev bêdengî. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Belê temaşevanên hêja aniha ji Elmanyayê girtiyê berê di zindana rejîmê de û rêvebirê saziya Soz Birêz Şepal Îbrahîm li gel me ye. Birêz Şepal êvara te bi xêr. Tu weke girtiyekî berê di zindana rejîmê de û tu zanî çi hovîtiyê li ba rejîma Sûrî heye. Yanê şoreşa Sûrî piştî çar salan em ketin sala pêncemîn. Wê pêşeroja wê wê çawa be di nerîna te de? Silav û rêz bi rastî di destpêka wê ez dixwazim ez em laşê xwe li ber pakrewanê şoreşa Sûrî û ber pakrewanê Kurd û Kurdistanê em tewênin û em doza azadiyê ji girtiyê zindana teva re dixwazin. Di bahweriya min de piştî çar sala şoreşa Sûrî mufacea bû bi rastî ji Miletê dinyayê bi giştî re yanî wek rejîma Be'sî wê çawa karibê heya çar sala berdewam bike bi vê wicûda xwe a eskerî, bi wicûda xwe a siyasî di mentiqê de bi rastî ev tiştek gelekî mufacee bû. Sedemê wê jî ez dibêjim dewletê dinyayê bi giştî Bi xurtayî li ser rejîma Esed nesekinîn, heta aniha jî de'ma rejîma Esed kin. Di behweriyê min de Esed û rejîma xwe wê werin hilwişandin. Çawa rejîm daket navê wê di nav kolanê şoreşa Sûrî milet jê re digot, digo milet dixwazê rejîm bikevê, wê ew şoreş berdewam bê heta ku rejîma Esed bi giştî were hilwişandin. Ji ber miletê Sûrî berîba xwe giş danî, yanî bi laşê xwe, bi bi malbatê xwe, bi xaniyê xwe, bi mewdanê xwe her tiştê xwe canfîdan kir ji ber vî miletî, ji ber vê şoreşa han. Ti carî ev milet venagere ji Belê, birêz Şepal yanê dema ku Buhara Erebî dest pê kir şoreşa yek ji şoreşên li welatên Erebî em bêjin wek Misirê 20 rojan 25 rojan derbas kir. Ma di nerîna te de çima şoreşa Sûrî bi salan derbas kir û ta roja îro bi dawî nehatî û çareserî ji krîza Sûrî re hîn diyar nebûye? Bi rastî şoreşa Misirî jî hîna ew serkeftina ku jê re çêbûye hîna çênebûye. Teban em em daxwaza me ku çi şoreşek li li kîjan welatê dinyayê çêbûbe ji bo dijî rejîmê qirêj ku ku bi ser keve. Lê bahweriya min de dirêjbûna şoreşa Sûrî da xuyakirin no muarada me wek opozisyona Sûrî bi rastî hîna bibûne. Belê. Hîna neketiye wê cihê ku bibe berpirsiyar di ber miletê Sûrî de. Îro opozizyona Sûrî bi rastî gelek zeîf e, nakokiyê wê gelek hene. Ji ber wilo jî îro heta rejîma Esed herê di baweriyê min de em ê têkevin şoreşek dîtir de û şoreşek sisiya de. Ji ber wilo ez dibêjim carna yanî rast e milet berî ba xwe didê, her roj şehîd hene, her roj girtî hene. Lê bawer bikin yanî şoreşa Sûrî wexta dirêj kir. Ez wek ez wek nerîna xwe ez dibêjim. Belê. Ez dibêjim wê xêrtir bê ji miletê Sûrî re. Ji ber wexta ku rejîm ketibane bi zûtirî bahwer bike kesî ji me ev oposizyon nas nedikir yanî. Yanî rêz û îhtîrama min ji her kesî re heye lê welakin ew opozizyona ku me danîbû pişta çavê xwe piştî şeş mehê ewil şoreş ku bi ser keve ne ew opozizyona ku îro miletê me û yekemîn ez wek şexs Ti ne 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 gor wa hêviya bûn yanî ez heqîqet dibêjim te ji ber wilo jî ez dibêjim muarada Sûrî hemû hat xuyakirin bi ê ku bi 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 di bin cilikê de bû ê di ser cilikê de bû her kes hat xuyakirin bi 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 çi awayî bû ji ber wilo ez dibêjim îro şoreşa Sûrî berdewam e û rejîma ku were helwişandin wê rejîmek paqij têkeve cihê wê de ji ber kes nema kare îro ji ecindata re bişuxile û were bibe bikeve cihê Beşar El Esed de. Belê zor spas Birêz Şepal Îbrahîm girtiyê berê di zindanên rejîmê de û rêvebirê saziya Soz ku tu ji Elmanyayê li gel me bû dem baş. Belê temaşevan hêja şopandina Orient News ji çaremîn salvegera şoreşa Sûrî berdewam e piştî kurte demeke biçûk em ê bi were herin Bêrûtê û ji wir jî Rewşa çalakiyan û çalakiyên vê boneyê bi we re bişopînin û pêşkêşî we bikin. Bultena me li vir bi dawî tê temaşevan hêja bimînin di xêr û xweşiyê de.